Roj baş xwişk û birayên hêja hûn hemû jî bi xêr hatine. Ez ê îro ji we re behsa Kurdên Azerbaycanê bikim. Kurdê Kurdistana Sor hûn bi wî navî wan nas dikin. Lê ez ê behsa wan Kurdan nekim ku ji qurna 11 deha 11 heya îro jî li wira hene lê îro asîmîle bûne hema bêje Kurdek jî li wê derê nemaye. Ez ê behsa wan dewrana nekim yê ku 100 sal 1000 sal berê ji ber ku gelek tişt di wê pirsê de aloz e gelek arşîva de jî malûmatî kêm in. Tenê em zanin ku mîrîtî hebûne, mîrên Kurda hebûne. Eyûbî wextekê ew ax bin destê Eyûbiya de bû ji Ermenistanê bigire hetanî Azerbaycanê û paytextê wan jî Gence bû. Gence jî bajarê Azerbaycanê yê duwemîn e ku navê wê berê Kîrovabad bû niha bûye Gence. Ez ê tenê behsa wan sala bikim ku otonomî hate çêkirinê, otonomiya Kurda ku navê wê kirin Kurdistana Sor ji sala 1923 û ez hinek tiştan jî bêjim belkî hûn li tu ciyan nikarin bixwînin. Wextê wan sala ser wî erdî bijî. Yani kêmî 100,000 be otonomî nayê çêkirin. Lê ya Kurda wan sala 1923 32,700 kes bûn. Yani ev tê wê maneyê ku nêteke Yekîtî Sovyet hebû ji bo Kurdan tiştek çêbike yanê jî bixwazibe wê otonomiyê bi kar bîne ku siyaseta xwe yani ji bo siyaseta xwe bi serxe. Yani heger hinek dewlet yên cînar wek Îran û Tirkiye İmperatoriya Osmaniyê wan dera yani bixwazin tiştekî bêjin yani Sovyet vê pirsê dijî wana bi kar bîne. Yani li welatê me gelek otonomî hebûn bi navê miletan bûn û hinek jî hebûn bi navê welatan bûn yani axê bûn. Navê axa Kurda danîn Kurdistan nekirin avtonomiya Kurdan lê avtonomiya Kurdistana Sor. Eva yek. A duya di wan sala Kurdîtî jî wira gelek xurt nîbû. Jimara wan heseban de bûn ku 32,000 bûn lê kesên ku xwe Kurd didîtin, kesên bi Kurdî dipeyivin yani belkî kêmî 10,000 bûn jî. Lê çi jî hebe eva ji bo Kurda rêyeke baş bû, derfeteke baş bû ku hêdî hêdî bi ser kevin. Û wan sala ji sala 1923 dest pê kirî wextê ew otonomî damezirandin rojname derket û her tişt yani her tişt bi Kurdî bû. Lê hêdî hêdî eva yeka ne bi dilê Tirkiye bû, ne bi dilê Azeriyan bû jî. Lê Azerî nikaribûn deng bikirana ji ber ku yani emir ji jorê hatibû, ji Moskvayê. Yani wana nikaribû dengê xwe bikira. Lê Tirkiye bi Azeriya re bi dizî kar dikirin. Yani dixwastin vê meselê bi awayekî ji holê rakin. Riya here hêsan, riya here ku wana dît ku ev mesele ji holê bê rakirinê dest pê kirin rê geriyan ku Kurdan asîmîle bikin. Û hinek Kurd jî were rast bêjim amade bûn ku asîmîle bibin. Ji ber ku dînê Musulmaniyê wisa kiribû ku di nava sala zemana da hevdu zewicî bûn. Yani di wan sala da jî dîn serê jorin da bû. Yani pêşî dîn bû paşê milet bû. Xelkê digot pêşî ez Musulman im piştre ez Kurd im. Lema ew mesela Kurda û Kurdistanê û Kurdayetiyê û zimanê Kurdî wana eva ket ser dereca yani duda zanî. Îja dora ça asimile kirin yani çi metod bi kar anîn Azeriya ku Kurda asimile kirin. Mesela wextê diçûn kar dixwastin didîtin di pasportê wan de nivîsar bû wan sala ku Kurd in yani didîtin ku Kurd in karekî baş nedidan yan di xwendinê de jî wisa. Hinek Kurd jî diçûn diguhartin pasaportê xwe, xwe Azerî dinivîsandin ku bikaribin yanê aboriya xwe pêşva bibin. Yanê ji bo wan belkî hinek Kurda aborî yanî giringtir e ji bo jiyana Kurdiyetiyê berdewê de. Dûra Çend komîsyon çêkirin şandine Kurdistanê ji Moskvayê yanî ji Sovyet, ji serokatiya Sovyet bizanibin ku ev otonomî çi rewşê de ne ku hêdî hêdî wê rewşê baştir bikin yanî gorî wê biguherin. Sala 1926 geriyan ew statîstîk kirin yanî jimara Kurdan zêde bibû 8000 bibû 41000. Yanî hinek tişt anîn xurt kirin budcê danê de yanî karê kurdayetiyê zêde meşiya vir de wê de lê di nav wan sala de ji sala 1926 heya 39 yanî jimara Kurda ji 41 hezarî dakete 6 hezaran. Yanî eva ecêbeke pir mezin bû yanî gorî statîstîkê. Û wê derê jî biryar kirin ku heger jimara wan daketiye bûye 6000 ew otonomiya herêmî ku dabûne Kurda kirine otonomiya navçeyî yanî teng kirin, biçûk kirin û hêdî hêdî piştî sala 26 jî yanî 39 vir de wê de anîn ew statîstîke ke dinê çêkirin dîtin ku 1500 Kurd mane ser hevdu. Wextê Kurd nemane hema bêje nemane tê wê manê ku ev otonomî jî nelazim e. Otonomî hate helanîn yanî hate rakirin. Rast e hinek Kurdê bi nav û deng hebûn, welatparêz hebûn wan sala Lê hêza wan tune bû ku bikaribin vê rewşê biguherînin yanî erênî bikin ji bo Kurda ku baş be. Û ev rewş kişand heya salên nodî ku welatê me hilweşiya, ji hev çû, hemû komare ji hev çûn, belav bûn. Û her yek rabû dawa erdê xwe kir. Mesela li Qerebaxê Ermenî rabûn gotin ku ev axa me ye we di wextê xwe de sala 1924 we kiriye nava axa Azerbaycanê em niha vê axê dikarin yanî dixwazin li xwe vegerînin. Îja şer dest pê bû. Ew şer dest pê bû gelek kes nizanin ku ev şer ne di navbera Azerbaycanê û Ermenistanê bû. Ew şerê Qerebaxê di navbera Qerebaxê û Azerbaycanê de bû. Îja wextê ew şer dest pê bû Rûsan piştgiriya Ermeniya kir ne ji bo Ermenî yanî ne ji bo çavbiriyê belek alîkariya wan kirin ji ber ku Ermenistan û çend komarên Sovyeta dinê ketibûne nava rêxistineke nû çêkirin Yekîtî Sovyet ku hilweşiya tiştekî mîna Yekîtî Sovyet çêkirin navê wê danîbûn SNG û Piştre jî rêxistineke din çêkirin. Ermenistan kete nav wan her du rêxistina jî. Yekîtî bûn yanî ew jî mîna yekîtiyek bû. Lê Azerbaycan her du da jî tune bû. Û wextê tu endamê rêxistinekê bî ew hemû kesên hemû komarên ku ketine nava wê rêxistinê mecbûr in ku piştgiriya te bikin. Yê ku ne nav de nin piştgiriya wan nakin. Îja di wî şerî de Ermenî bi ser ketin û axa xwe rizgar kirin. Axa Qerebaxa çiya dibêjin. Lê dîsa jî hinek kes dibêjin ku yanî wisa zanin ku Qerebax ketiye nava axa Ermenistanê. Ne wisa ne. Qerebax bi serî xwe komareke dinê ye. Ku ji Azerbaycanê de facto yanî ne di Azerbaycanê de ne lê ser kaxaz di Azerbaycanê de ne. Îja ji ber ku Qerebax Qerebaxa Çiya û Kurdistana Sor eynî salê eynî qerarê li Sovyet ji Moskvayê qerar kirin ku otonomî bidine van her du herêman. Kurda jî rabû go em ê jî axa xwe li xwe vegerînin yanî Kurdistana Sor. Rêxistineke pir xurt saz kirin navê wî Yekbûn serokê wî Babayev bû Mehmet Babayev Mehmedê Silo digotin jê re. Û endamê wana jî ji her komara hebûn, piranî jî ji Qazaxistanê û Ermenistanê, Gurcistanê hebûn. Kesên bi nav û deng wek akademîker û profesor wana ketinê û ev yekbûn ewqas xurt bû ku pirsa Kurdî gihande Kremlînê, çend cara li ser sekinîn, heta xwestin wê meselê hel bikin jî. Lê ji ber ku şerê Qerebaxê di hêlekê ve dixwestin wêya çareser bikin, nedibû ku pirsa Kurda jî ya ya Kurdistana Sor jî bi wê ve mecûl bin. Heynese bersîvekê wisa dane wana ku belê hûn rast in, belê heqê we ye, belê lê lê hinek tişt hene ku bi siyaseta Rûsyayê ve girêdaye, danûstandinê wan î bi dewletên mezin ve girêdaye û hinek tişt jî bi hêzê ve girêdaye. Hêza Kurda jî ne leşkerî ne ew tune bû. Ew jî wisa yanî yekbûn karekî gelekî mezin kir, gihîşte ser asta here bilind jî lê bi ser neket ne ji bo ku hinek Kurd dibêjin me şaşî kir lema habû ne wisa ne. Yanî tu dikarî paqij bî, tu dikarî dilsoz bî, tu dikarî mêrxas bî, tu dikarî welatparêz bî lê bi ser nekevî ji ber ku Tank hene, atom heye û berjewendiyê dewleta hene. Ji bo wê yekê jî ew axa Kurdistanê bi ser neket. Lê piştra Ermeniya danûstandin bi Kurda re kirin, bi piranî jî bi Kurdê Ermenistanê re. Got heyran Qerebax di bin destê me de ne, em dixwazin axa Kurdistana sor jî ji dest Azeriya hildin bidine we. Ew jî çima Ermeniya digo? Ji ber ku di navbera Ermenistanê û Qerebaxa Çiya de axa Kurdistana sor e. Yanî kesê ku bixwaze ji Ermenistanê xwe bigihîne Qerebaxa Çiya mecbûr e li ser Kurdistana sor re derbas be û Kurdistana sor jî bin destê Azeriya de ne. Hatin ba me civîn kirin. Berî wê jî Kurdekî Wekîl Mustafayev ji Azerbaycanê anîbûn. Salekê du sala bal xwe li Ermenistanê bi wê re kar dikirin ku ew bibe yanî mirovek ku siyaseta wan ew çi dixwazin bikin ji xelqê Kurdistana sor re bêje bigihîne wana. Ewa ji me re baş bû yanî ji me re dest dide ji Kurda re ji Ermeniyan re jî dest dide. Wana bi hev re hevkarî kir. Îja Wekîl Mustafayev bû prezidentê Kurdistana Sor yanî ya demkî ser kaxaz. Îja wê jî hikûmeta xwe çêkir. Hikûmeta wî de jî wezîr hebûn. Ez navê wan yeko yeko nabêjim, hûn ê niha bi vîdeoyê de ez ê paşê bêjim vîdeo kengî nîşan bikin. Hûn ê bibînin ku ewana hemû çûne wezîrin û Kurdistan rizgar kirine û lê dîsa jî nebû axa Kurdan. Ez ê bêjim ji bo çi nebû axa Kurdan. Na ez hîvî dikim bira ew kitêba pêşin ya ya Kurdên Azerbaycanê resmê wê nîşan bike. Aha. Eva kitêba 1932 da derketiye. Kesekî bi navê Bûkşpan nivîsiye. Ew Bûkşpan bi xwe di wê komîsyonê de bû ku her sal diçûn li Azerbaycanê li yanî li Kurdistana Sor binêrin rewş çan e. Îja gorî wê jî ev kitêb nivîsandiye sala 1932 da min wergerandiye ji Rûsî weşanxana lîsê li Amedê çap kiriye hûn dikarin peyda bikin. Lê di wê kitêbê de tenê yanî malûmatiyê ne wê hene ku çend gundê Kurda hene, navê wan gunda çi ye, bineciyên wan çiqas in, çiqas ji wan a Kurdî xeber didin, çiqas bi kurdî nizanin. Yanî rewşa wan a aborî çabiye, yanî çiva mijûl bûne, çend gund havîna çûne zozanan vir de wê de. Lê mesela ku asîmîlasyonê yan kurda helandine û tiştek tê de tune ye. Lê piştî wê kitêbeke din ê çap bû. Ezîzê Ziyo Bedirxan ji Qazaxistanê profesorekî me yî nav û deng e. Ew hemû bûyerên ku sala 23 heta roja îro heya salên nodî wan dera piştî ku hewldan çêbûn ew Kurdistana Sor li xwe vegerînin. Kitêbeke gelekî balkêş e, gelekî fakta tê de hene û gelek kesên nav û deng ku li wan deman hela li Azerbaycanê mabûn çiqas kar kirine ji bo wê axê li xwe vegerînin. Ew kitêb jî wê niha bê ser serekranê ev e. Eva jî wê dozê çap ke li Weşanxana Dozê li Stenbolê û me hewl daye ku bi tîpê erebî jî çap be li Kurdistanê niha ew di hewldanê de ne wê çap bibe. Yani îhtîmal heye ku bi soranî jî çap be. Ew jî her tiştê ku bi Kurdistana Sor ve girêdaye wê derê yek û yek û hene. Ji niha ez bêm ser mesela ku hikûmeta demkî li Ermenistanê hate çêkirin, ça hate çêkirin. Giregirên Ermeniya rojekê hatin ba me li Riya Teze me civîneke pir gewre çêkir, pir mezin. Rêxistineke me hebû bi navê Ronakbîrên Kurd, yanî Şêwra Ronakbîrên Kurd, ez yek ji endama bûm. Hatin got em ê civînekê ji bo we çêkin ser mesela Kurdistana Sor. Hatin Şekroyê Mihoyî serekê wê rêxistina me ye. Amerîkê Serdar cîgirê wî ye û Şerefê Eşir cîgirê wan e. Ez yê dinê êdî yek û yek navê wan nadim. Ermeniya wextê ba me civîn çêkir got got heyran em em ê wê axê hildin hêza we têrê nake hêza me têrê dike. Em ê axa Kurdistana sor hildin û teslîmî we bikin. Ji me re ne lazim e. Herin ji Kurdê wira re bêjin bira haya wan jî hebe ku em ê wê axê hildin bidine we hûn ê bi xwe rêva bibin. Çûn berî wê jî berî wê çend roje çûbûn nav Kurdê Azerbaycanê ev bas bela kiribûn yê Kurdistana Sor, Kurdên Kurdistana Sor Laçînê, Kelbecarê, Qubetliyê, Zengîlanê jî. Yanî gotin em ê vê axê hildin du sebab hebûn ku gelê wira qayîl nebû. Yanî Kurdê wira piranî gotin na em wisa naxwazin. Yek ku misilman bûn, Azerî jî misilman bûn. Yanî wê kafirê Ermenî bên axa wan zeft bikin bidin wan ew nakeve serê wan ji ber ku Azerî jî wisa bi hev re bûbûne wek malbetek, qîz dabûne hev û dînê wan jî yek bû, hema hêdî hêdî heliya bûn jî. Mejiyê wan wek dibêjin bi kurdîtî gelek kar red kir. Ev sebebek, sebebek dinê jî ku razî nebûn kurdê me yî wira ew bû ku niha we da me em bûne xwediyê vê axê bi serokatiya yanî em ê bin destê Ermeniya de bin ew ê me biparêzin. Lê sibê du sibe dikare ew ax ji bin destê Ermeniya derkeve carek din vegere ser bin destê Azeriya wê demê wê em ê bikevine rewşeke gelekî xirab. Îja di di ewê civînê de Şekroyê Mihoyî û çend kesên din yek ji wan jî ez bûm em me ji Ermeniya re got em neqayil in em ne razî ne bi vî awahî ew ax bikeve ji ber ku miletê me yê wira naxwaze. Û me got ji wan re ji bo du sebeban naxwazin yek ku wê paşê çi bê serê wan heger nişkêva ew ax derkeve. Û Ermeniya ew ji grûpa me ji şêwra rewşenbîrên Kurd hinek kes bi dizî bi Ermeniya re kirine yek, li hev kirin. Ermeniya got em ê wê axê hildin tenê ji we re lazim e ku hûn bên îlan bikin bêjin me ev ax zeft kir, ev axa me bû me li xwe vegerand. Ji wan re gotin ala ya Kurdistanê hildin Ey Reqîb, CNN, BBC wana wê bêne wira wê bikişînin resmê we hûn ê xeberdanê bikin. Û ew camêrana çûn. Çûn hûn ê resmê wan bibînin niha vîdeo ez ê bêjim kengî niha ne lazim e paşê ez ê bêjim kengî nîşan bidin. Ewa fîlmek, tiyatroyek çêkirin ku hesabê xwe bikin. Ew axa ku ji bo Azerbaycanê pir giring e, stratejî ye. Ji bo Ermenistanê jî pir giring e ji ber ku ser wê axê re dikarin ji Ermenistanê herine Qerebaxê. Yanî Kurd nîşan didin bin def û zirnê û bi reqasa govendê û ey reqîb û ala Kurdistanê maç dikin ku me zora du ordiyên du dewleta bir û me Kurdistan rizgar kir. Baş e ew jî helayê em dan ne alîkî. Berî ku ew tiyatro, ew şano nîşan bidin, miletê miletê wira hemû revî bû ji cihê xwe, ji warê xwe. Yek Kurd jî nema. Li Kurdistana Laçînê, Kurdistana Sor yek Kurd jî nema, yê ku direve jî mal û pez dewarê xwe bi xwe re navin. Hemû tiştê xwe hîştin, revîn derodero bûn, heta îro jî deroder in. Sebeb jî ew fîlmo şan ew fîlm şano ye ku hûn ê niha mêze bikin. Ez ê hêvî bikim bira ew ê fîlmê weke deh deqe ye hûn lê mêze bikin paşê ez ê carek din vegerim şirove bikim. Xerebdana Kurdê me Dêrsimê dest pê bû 36 38 salê min serokatiya Seyid Riza da. Wî çaxî sewa Kurdê Kurdistana Kafkazê komegê nedine Kurdê Bakur. Kurdê me, Kurdê Misilman gişk zimistanê sirgûn kirine Qazaxistanê û Respublikê Orta Asya. Em her deh mal, 15 mal herek me bajarekî bela kirin ku em carekî ve yok bin. Ew qerara Stalin. Di wê demê de bi hesaba Yekîtiya Sowyetê li Kurdistana Sor 242,000 Kurd hebûn. Lê wekîl diyar dike hejmara Kurdan ji 500 hezaran zêdetir bû. Wekîl di rêya koçberiyê de li bajarê Semerkantê ji dayik dibe û di nava şer û koçberiyê de mezin dibe. Yewî çawa heza min ku em pişta Gîtler in, pişta Alman in. Îca me re ça te re bêjin vekirî min lê ça dijmin hesab dikirin. Me jî nizanbû sewa çi em sirgûn kirine. Me wî çawa nizanbû serhildana Îhsan Nûrî yanî Îbrahîmê Hesîkî yanî Seyid Riza me nizanbû sewa wan em ha sirgûn kirine. Di wan deman de careke din berê Kurdan didin rêyên koçberiyê. 11 millet Stalin dîsa sirgûn kire Orta Asya Qazaxistanê. Ew ew milletana jî gelekî rojekî xerab dabûn heta nî mirina Stalin. Pey mirina Stalin ewanêk erdê wan hebûn Çeçên, Înguş yê dinê erdê wan dan, avtonomî wan respublika wan dan ewana zivirandin. Lê ya Kurda Azerbêjîn got na Kurd tune, Kurdistan tune ne, em nikarin erdê bidin Azerbaycana Kurda. Çiqas serhildana me bû xêr û xêr û nebe. Azerbaycan heta roja îro jî çandina birê wan Tirk ê Kurd tune, Kurdistan tune ne. Em dîsa ji Orta Asyayê de man. Что президент Армении не полностью владеет ситуацией. Di dawiya salên 1980an de di navbera Ermenî û Azeriyan de nakokiya Qerebaxê dest pê kiribû. Ev yek di salên notî de bû sedema şer. Kurdên li Laçînê di nava agiran de man. Kurdên Misilman di cepheyên Azerî, yên Yêzdî di cepheyên Êrmeniyan de himberî hev şer kirin. Li aliyeke din jî hewl didan weke gelên din li vir bigihên mafên xwe. Me taleb dikir ku Kurdistanê, Kurdistana me bidin. Sê cara qerara hikûmeta Sovyetê ya Rûsyê derket ku gere erdê Kurda wî çaxê bêqanûnî hatiye laxkirinê Kurdistan, gere ew Kurdistana bê dasekandinê. Pey ya jî me civat derbas kir û stev ji bal me heye Wezîratê Hiqûqşinasê ya Sovyetê qol kir ku heqeten Kurdistan hebû, 31 salê wextê Stalin de bêqanûnî ew Kurdistan hatiye hêjkirinê. Ger ew Kurdistana bi riya zakonê bi qanûna bi qanûna hikûmetê ve bê daseknandinê. Ew qerara ji me hilda destê xwe. Pêşiya îlankirina Kurdistana Sor. di nav hin derdor û siyasetmedarên Kurdan de dîplomasiyeke xurt pêk tê. Weke Rûsyayê Ermenistan jî ji bo îlankirina Kurdistana Sor piştgiriyê dida. Mistefa diyar dike şertên vê demê çêbûbûn. Cara ewlî du şertê dewlet çêkirinê heye. Şertê yekî gere tu erdekî ku welat azad kî bikarî qorî kî dewleta xwe îlan kî. Ew şertek e. Şertê dudo erdê te îro bin destê kê de ye ew gere razilixê bide tu hê Kurdistanê îlan kî, dewletê îlan kî yanî. Erdê me heta dest bin destê Azerbaycan de bû ne nêra ku me hezaro ve em bera dibûn, sedhezaro me qol bera dikir, me nikaribû Kurdistan îlan bikira çimkî Azerbaycan digot na. Lê wextê erdê me kete bin destê Ermeniyo, Ermeniyo got dewleta we erdê we ye got. Çawa dixwazin? Me îlan kir serbest. Ewa razilixa Ermeniya lazim bû. Dem, nehê meha Hezîranê sal 1992. Wekîlên Kurdan li heşt welatan civînen bi çek û komeke Kurdistaniyan li meydana paytexta Kurdistana Sor Laçînê kom bûbûn û Kurdistana Sor îlan kirin. Kîjan bû manya pêşdatina Kurdistanê? Bûna vî meremî jî em to bûne wekî wira em civînê derbas bikin, qirar û deklarasyayê bixwînin. Em Kurd çawa zimanê başka ji tebîetê xwexîne. Nêzîkî mîlyon sal e ku em pê paştira tebîetê dijîn. Qurna zamana de pêşda çûne û dilkê xwe yê îroyîn de hatiye gihiştina qewla me. Kurd nava koma cimata de cihê xwe girtiye lê heta îro em xewcê wê yekê bûne ku dewletê xwe çêkin. Îlankirina dewletê weke dîlanekê bû û bi def û zirne çêbû. Wekîl dema behsa wê rojê dike, dîsa dikeve nava heyecana wê rojê. Dîtin ku welat çêve çiqa hurmeta te zêde dibe. Wî çawa dîtin ku ça Ermeniya me re dostiyê dikin, me re tev şa dibin ku birincî Kurdistan jî çêdibe. Sewa vî meselî jî mesela Abxazya û Risqolos kir. 60,000 in. Abxaz rabûne qîretê, 60,000 in ji Gurcistanê de azad bûn derketin, dewleta xwe îlan kirin. Em bêjin Esetîn, Esetiya Başûr wê demê îstîfade kirin, dewleta xwe îlan kirin, ji destê Gurcistanê derketin. Em jî rabûn, Kurd jî rabûn, Talîş jî rabûn, Lezgî jî rabûn. Hikûmeta Ûris jî Azerbaycan re got, Hûn ku dixwazin Tirkiyê bin, disa Taliştanê bidin, Lezgînistanê bidin, Kurdistanê bidin, ku da çin Tirkiyê bin bibin. Sew eskerê xwe re yeke. Me jî girî dabû Moskvê yanî ser eskerê Rûs ku Kurdistan bibe, em sînorê Îranê, Kurdistana Îranê û Kurdistana Kafkasê em wî sînorê dine we de eskerê we, hem em ê eskerê we nav xwe de xayî kin. Kurdistana Sor li ser van hesaban cara duyem hatibû îlankirin. Mistefa dibêje di demeke paşê de Azerbaycan û Ermeniyan ji bo Kurdan bixin pêsîra hev ketin nava hewldanan. Ne Kurdê Ermenistanê ne Kurdê Azerbaycan vî şerî de gere em bêteref bin. Em welatê xwe dixwazin. Em ne pişta Ermeniyan ne pişta Azerbaycan em şer nakin. Bi wa me gelek calê xwe me nehişt ku herin. Çimkî mîna dil hebûn mîna şerê Îran Îraqê 79 salî bîne serê Kurda. Azerbaycan dest pê kir kurban olim Kurd oğluna Laçin dağ kimi kabak Ermeni kabağında dayanca heta naka digot Kurd tune nîşka Kurd rabûn. Î dixwazin eskerê Kurda çêkin. Ermeniya lê diyêri ku 15,000 eskerê Kurdayê çêkin yê bine hembera şerê Ermeniya Ermenî mecbur bûn 54,000 Kurdê me roja da nivîsîn Êzdî î fîdayînê Kurdê me çêkirin yanî eskerê Ermeniya Kurdê me Êzdî. Her Kurd dixwazin berî hev bidine şerkirinê. Dema ku rê li ber Kurdistana Sor vedibe, di serî de Azerbaycan ji bo vê yekê asteng bike, bi teklîfeke din serî li Rûsyayê dide. Serok Kurdistan paşê Eliyê hat ku Rûs xapand got te Kurdistanê çêneke ku ez ê eskerê te jî xwe bikim, ez ê nan av bikim jî, ez ê têkim Meysengê. Kê got? Eliyev, Geydar Eliyev. Got çarê salê ew hat. Ew ne ji Bartûn xwe hat bû, prezident pêrêverot dikirin. Ûris xapand, Ûris razî bû, rast e Azerbaycan kete bin destê Ûris a polîtîkî. Kete no lê eskerê Ûris heta roja îroyê nayne wê derê. Yanî xapand Rûs. Rûs mecbûr e disa jî. Em bêjin Ermenistan. Du dewletê Ermenistanê niha hatiye çêkirin, Qerebax Ermenistan. Wan du dewletan de 4 milyon Ermenî koçber bûn, revîn, birçîna, rê tune. Naka bütün du Ermenistanê de xwe Ermenî xwe dibêjin 600-700 hezar Ermenî mane. Ew jî rê bibînin yê birevin. Yanî dor terefa rê tune. Îlaca wan Kurdistan e. Bê çêkirina wê derê Kurdistan nasekinandina wî ya Kurdistan hebû. Mesela Ermeniya wê derê hel dawe Ermenî ji wê derê jî yox bin. Bi vî awayî di şer de bi hezaran ciwanên Kurd jiyana xwe wenda kirin. Piştgiriya Kurdistana Sor ji holê rabû. Dewlet ji bo Kurdistana Azad çênebe ketin nava hewldana. Û di têkçûna vê hewldanê de dîsa rola Azerbaycanê ciheke sereke girtibû. Xewna Kurdistana Sor careke din bi dawî bûbû. Millet hazir nîbû. Seroketî tune bû. Parçe parçe bûyîn bû. Lê eva eva bütün dünyaya eva qebûl kir heşt dewletan nîşan kirîn kasetê Ermeniya ku ser me derxistibûn bütün dünyayê nîşan da mesela eva ma dîrokî mesela 100 salî şûnda jî ewladê me dikan bê filan wextê eva di Kurdistan hatibû êlan kirinê serbest ew erdê me ye yê erdê xwe ne xwe dûr nêzik ewa yani qanûnî hate subutkirinê ispatkirinê ku ew erdê Kurd Kurdistanê ye. Ji Kurdê me Êzdî gişk rabûn, Kurdê me Musulmanê ji Batana, Şêxa Peryo lîderê Kurdê me Azerbaycî çûna nav millet got lazê Azerbaycîn pere dane wana şandina Krasnodarê, Almatê, Taşkendê yê ra Kurd hene Moskvê wana ra gotin ku hûn ku zarek bişîne bal Wekîl Mustafa bal Kurdistanê nîv milyon Kurdê me Azerbaycî yê mîna Ermeniya qir kin hûn ê bibîne bayîsê me. Ya xortana eşîrtiya Kurdê me yê Sovyetê da ça bûne bayîsê wan eşîrî destê wan berdaket dikarin bihatana. Esker me çênekir. Ya da jî polîtika Azerbaycîn her derê belav kir nav Kurda da ku Ermenî dijminê we kevn in ewna dixwazin Mustafa xapandine birine wê derê dixwazin xortê Kurda bera wê derê kin carekê gişkî qir kin. Yani hem Kurd tirsandin hem yalikî da bêbawertî hate çêkirinê. Yalikî da ji gunê me ye ku ereberî êlankirina Kurdistanê ger em nav milleta bigeriyan me esker çêkira, ordî çêkira. Qewat çêkira paş em gişt tev bihatana. Ew plana me hebû. Lê wextê ku Xalq Cephasê Azerbaycîn nîşka ku rabû hikûmeta prezidentê qanûnî avîtin, hikûmet li dana destê xwe, eskerê Azerbaycîn ji Kurdistanê derket, millet berdayê derxist, derket got em ê herin prezidentê xwe dane yêrê Ayaz Mutalibov. Paşê bên disa Laçînê bûne xwî, ewna derket li Laçîn, Laçîn vala bû. Eskerê Ermeniya bê fîşeng navîtî ketine wê derê. Yani we temaşe kir îca we çi jê fehm kir îdî hûn zanin. Ez tenê tiştekî bêjim ku ev fîlm, ev şano hatibû çêkirinê ku bi salan e zarokê me dixapînin ku îdî yani Kurdistan hatibû ber dêrî lê lê tişta qewimî çênebû. Yani ew camêra ku xeber dida Wekîl Mustafayev heta bêjî paqij e, heta bêjî dilsoz e, heta bêjî welatparêz e. Lê bi wê televîzyonê wana jî li hev kiriye ku wê fîlmê nîşanî we din û dibêje ku hikûmeta Sovyet qaşo Xwedê giravî sê cara biryar derxistiye ku Kurdistan carek din li Kurda bê vegerandin Kurdistana sor tiştekî sa tune. Di vê televîzyonê de Basa ew ê dikin yanî Xwedê giravî ew otonomiya Kurdistana Sor ku têk çû him sala 20 neha wan dera him jî van axiriya sûc yê hinek kesan bûye. Yanî tenê sûcê me nebûye. Lê sûcê sereke yê me bûye û her kes jî zane wisa ye. Li wira qaşo ew Kurdistana Sor ku têk çû sala 29 yanî şeş sala dom kir. Bi ew ê ve girê dide qaşo me dixwast em alîkariya Agirî bikin şerê Agirî, şerê Araratê, şerê sala 25 û 30 û 37 Dêrsimê wan ji bo wê ew otonomî hate hildanê û sala 37 jî ji bo ku em diçûn Dêrsimê şer bikin, piştgiriya Kurdê xwe bikin lema em sirgûnê Qazaxistanê kirin. Yanî tiştekî ha ecêb merî qet nikare jê bawer bike. Ji xwe wan salan me nizanbû ku Kurdistan heye. Me ji xwe nizanbû em Kurd in jî. Yani mesela ew vîdeoya we dît çend tiştê ecêb jî wira hene. Yani ji bo ku hûn bizanbin ew kesên çekdar yek ji wana jî ne Kurd e. Hatine bi çekan gotine me ça gotiye hûn ê wisa bêjin, ew jî wisa dibêjin. Ew kesê ku direqisîn yek ji wan jî ne Kurd e. Yan kêf kirin îdî daxwaza wan bi cî hat. Ew kesên ku çûn we resmê wan wira dît ez navê wan yeko yeko zanim, ez navê wan nadim ji ber ku hinek kes jî wira ne lê xwe veşartine ku nebînin. Di nav wan de profesor hene. Doktor hene, nivîskar hene, ronakbîr hene. Evana heft kes ji wana çentê wezîrtiyê di destê wan de ku çûbûn wira bibine wezîr. Piştî ew îlankirinê re, piştî ew fîlm xilas bû, Kurda got ka otonomiya me ka Ermeniya got kerem ke ya me ev ji bin destê Azeriya derxist me ev ax zef nekir me ew ax nekire nava Qerebaxê û me ew ax nekire nava axa Ermenistanê jî yanê me soz da we kerem kin ewa da îja kerem kine ser çi ku milet tune ye yanî yek Kurd jî nemaye Û ew Kurdên belengaz, ew Kurdê ku rev û rev revîn, malê xwe, pezdewarê xwe, erdê xwe hîştin revîn, heta roja îro jî deroder in û ji ber ku Azirî alîkariya hemû kesên ku ji dest şerê Qerebaxaçiya zerar dîtine, alîkariya wan dike, tenê alîkariya Kurdan nake, ji cihanê re dibêje, dibêje axa vana hatiye zevtkirin, herin û wê axê azad bikin bira ev milet vegere warê xwe. Ev jî mesela me û Kurdistana Sor yanî min bi vê min bi vî awayî xilas kir. Yanî di hêlekê ve ev miletê paqij û mêrxaz û dilsoz gelek karên baş kirin ku mesela Kurdistana Sor carek din vejînin. Lê problema here sereke ew bû ku Kurdê Azerbaycanê bi xwe dawa vê yekê nedikirin. Kurdê dervayê Azerbaycanê daw dikirin. Û meselek din jî ew e ku miletê me dide du kesên ku sozên mezin didine wan. Lê sozên mezin jî encam we dît ku ne Kurdistana Sor heye ne jî gelê Kurd heye li Kurdistana Sor. Min va xilas kir, heger pirs hebin kerem kin ez ez dikarim bersîva we bidim, heger tune be jî. Birayê Zekî Budak dema we baş silavên germ ji kekê min û mêvanê didin û pirsa min niha Kurdistana Sor û Laçîn di dest kî de ye û çend Kurd lê wê derê dijîn bila min bibaşînin ez derengî kirina. Kurdistana Sor di dest tu kesî de nîne. Hinek kes dibêjin dest Ermenistanê Ermenistan ew ax zeft kir nezane. Ermenistan ew ax ji bin destê Azeriya derxist, rizgar kir. Li ser wê axê Ermenî jî namînin. Ew ax nekete nava Qerebaxê, ew ax nekete Ermenistana niha jî. Ew ax ji bo Ermeniyan lazim e tenê wek korîdor ku bikaribin ji Ermenistanê xwe bigihîne Qerebaxê. Yanî tiştekî ew nîn. Yanî Kurd jî wê derê yek Kurd nemaye min got. Ji ber ku li wê derê şer e, korîdor e. Ji bo wê axê du komere di nav hewldan dan in, şerê hev dikin ku bikaribin wê axê ji dest hev hildin. Awqas bi gor cenabê we ji bo çi Kurdistana Sor bi ser neket Mehmet Durtiya ma. Yani me hinek got bi şirove kirin ew me me got yani gorê xwe min şirove kir. Yani ez nikarim bêjim xiyanet lê ew şaşiyên bi zanebûn ji xiyanetê gelekî dûrtir nînin. Yani wextê tu bêjî ji bo Em ê biçûna Dêrsimê lema kurdê me ji cî û warê wan raqetandin şandina Qazaxistanê Asya Navîn. Yanî eva nakeve serê hîç kesekî û kesê ku bêje jî me ew ax rizgar kir û ala Kurdistanê jî maç kir we dît ey reqîb û govend û def û zirne Hîç rojekê jî nekete dest wan. Hîç kesek jî nebû wezîr û hîç keşek jî nebû prezidentê Kurdistana Sor. Yan lîstikek bû, lîstikeke ku bi kesên topal hatine lîstin yanî reqas. Êdî pirsî we bin Hadîs Çengizoğlu, Kek Timur, Kurdê Azerbaycanê çima deng ji wan dernayê? Kurdê Azerbaycanê deng ji wan dernayê ji ber ku helyan e, helyabûna wan jî gelek ecêb e. Niha mesela ez we re nimûneyek bêjim ku hûn bizanibin ku Kurd ça helyan e li Azerbaycanê. Yani ez Yani bi bîr û baweriya min yani miletek nayê helandin. Miletek xwe xwe dihele, xwe xwe hez dike ku bihele. Niha li Azerbaycanê Kurdayetî wisa biye ku ez yek nimûneyek bêjim ez sala 1982 de çûme Moskvayê ew kursê radyoyê hebûn. Min radyo Êrîvanê kar dikir. Radyo Êrîvanê ji ber ku radyo Êrîvanê ya ya hemû Sovyet bû. Ez çûme kursa ji her komarekê ji her radyoyekê du kes çûbûn. Ji Azerbaycanê jî du kes hatibûn. Ew yekî ji Azerbaycanê gote min got ev ê min re hatiye ji Bekuyê ew Kurd e. Min jî got Kurd e ez herim nas bikim ya. Navê wî jî Kamil bû, Kamil, Kamil bû jî. Helan min Rûsî jê pirsî min got tu Kurd î? A li min ê herî yan kesekî xwandî rojnamevan ha yanî hesabê xwe bikin. Go birayê delal go ez ne Kurd im lê apê min Kurd e. Yanî mesela Kurdên Azerbaycanê ev e. Nizanim ew miletê Tirkî axêv çi tînine çi yanî derman didine Kurda çi dikin ku ewqas bawerî bi xwe naynin yanî. Yani bûna yani ez dikarim bêjim belkî Kurdbûna wana tenê di analîza xûnê de maye yan tiştekî din nemaye. Rast e li Azerbaycanê gelek Kurdên mêr hebûn wek Şamîl Eskerov. Ewî Mem û Zîna Amedê Xanî kir Azerî û fer ferhengeke Azerî Kurdî Kurdî Azerî çêkir gelek xurt. Yanî danûstandinên wî bi Kurdistanê re jî hebû. Hejarê bi nav û deng hatibû cem wî, lema kurek jê re bû navê wî danî Hejarê Şamil ew hejar heye hûn nas dikin yanî. Yani dixwazim bêjim evî camêrî milet berev kir bire ber ewê ber Sentral Komîteyê ya Partiya Komûnîst pasportê xwe hemû qelaştin got em ne Azerî ne em Kurd in. Yani piştî çend meha ew camêr tiştek çêkirin serê wî çêkirin girtin yani Şamil Eskerov sê sal di hepsê de ma. Yani dûra hinek geşbûn çêbû piştî salê nodî ew jî ew Kurdê me yê Musulman ku li Ermenistanê diman ronakbîr wek Ahmedê. Hepo wek Usvê Ebdile wana evana çûn wê de radyo televîzyon radyo rojname kitêb mitêbê dersan wan geş kirin. Lê dîsa jî milet neda dû wan. Yani niha Kurdê Azerbaycanê dengê wan jî tune û rengê wan jî tune. Hemî zimanê wan zû de tune birîne. Yekî dinê Firat Bilikî mamosta niha çi milet li Kurdistana Sor dijît û kîj dewlet hukmê lê dike. Li Kurdistana Sor hîç miletek najî niha ew wer wek min got azad e tenê rizgar kiriye. Yanî ji bin destê Azerbaycanê hatiye derxistin lê nebûye erdê tu kesî jî. Yanî ew ax tenê ji bo korîdorê bi kar bînin ew e yan tiştek din tune. Eger pirsê me tune bin me em temam kin wê yek yad Husên Çelik mamosta silav û rêz û birayê me ku li Kurdistanê ku de çûne. Ewana li tevayan yanî piraniya wan li Azerbaycanê ji cî û war û navçe û herêm û deverên Azerbaycanê bela bûne. Hinek ji wana çûne Rûsyayê. Hinek ji wana der û der bûne. Yanî di wî halî de jî nexweşî dikarin çêbin bê mal, bê hal, bê war vir de wê de û Kî sebebe jî hûn bi xwe zanin. Bedran Acar kek Têmûr bi rastî ez tê negihîştim ku tu dibê milet nayê helandin ew bi xwe dihelin. Yanî ew gune hemû yê Kurd e. Yanî bi bîr û baweriya me e. Yanî Kurd bi xwe hez dikin bihelin. Ya ez tu zanî ez bi xwe nimûnayê min em 300 sal e ji Kurdistanê derketin. Yanî belkî hinek kêmtir. Yanî kalkê kalkê min li Rûsyayê bûye. Ez li bajêr mezin bûme, li gunda jî mezin nebûme. Ez çûme mekteba Ermenî û Rûsî. Hevalê min Ermenî û Rûs in. Ez li gunda nemame li Ermen yanî li paytext mezin bûme, paytext jî Kurd tune. Aniha ez Kurdiyekî xeber didim bi kêmanî tu ji min fêm dikî. Û ew jî ez wê sebebê jî bêjim ku çima li Azerbaycanê ji Kurda re dibêjin evana kafir in dînê me heq e dînê wan neheq e. Were ser dînê me. Ê her kes dixwaze here ser dînê heq û çûn. Go ewana kafir in yanê hatine we bixapînin. Em birayê hev in û îzbat jî kirin ku birayê hev qîz dane hev. Qîz dane hev zarok çêbûn, zarok îdî bû nîv kurd bû nîv azrî. Amed nîv nîv tune. Amed yan tam kurdî yan ne kurdî. Yani ev hemû ew in zanî yani bahane ne ku dibêjin bi destî zorê helandin ew bi destî zorê helandin yani asîmîlasyona spî bi dilê kurda ye. Ji xwe ya sor jî ne bi dilê tu kesî ye jî lê asîmîlasyona spî piranî bû. Ya me li Ermenistanê mesela ji me re nedigotin were ser dînê me. Azerî digotin were ser dînê me. Ji me re nedigotin han qîza mişte re. Ê Azerî dibêjin han qîza mişte re. Yani ev hemû bi hev re dibe asîmîlasyoneke Bi dilxweşî ya. Yek yanî tomara Kurdên Sovyet çiqas kesin bibûyne. Yani Kurdê Sovyet na Sovyet tune lê wextê hemû komara Sovyet vir de wê de berevî serevkî bi resmî belkî 150 hezarin lê wisa 700 800 hezar jî hene. Ji ber ku hinek komara ew jimar kêm dikirin sev xatirê ku eger pir bin gerekê mekteb vekin dersa bidin ew ji bo van karana nekin yanî gerekê yek wezîr be dewletê de eger jimara te 100,000 e yanî gerekê karên cuda bin ji bo ku nedin herdem jî ew reqem kêm nîşan dane. Yeke Têmûr tê gotin ku Ermeniya 30,000 Kurd li mintiqa Kurdistana Sor kuştine gelo çiqas rast. Yani ev ji serê hetanî binî derewe ji ber ku Ermeniya wextê aqa Kurdistana Sor ji bin destê Azeriya derxist berî wê rojekê milet revî bû ji ber ku zanibûn ku wê ew ax bikeve bin destê Ermeniya. Yani wextê revî bûn yek jî nehate kuştin. Yani tiştekî hatine û heta niha jî gelek kes sa belav dikin Ermeniya axa Kurdistana Sor zeft kiriye. Heyran Ermeniya ew ax ji bin destê Azeriya derxistiye lê zeftkirin tê wê maneyê ku wê axê bike nava axa xwe. Nekire nava axa Qerebaxê ne jî kire nava axa Ermenistana niha. Yani ew ça dibe ku Hene ser pirseke din jî Amerîkayê çi dora dewleta Kurdistana Sor? Çi çi dewjê? Yani haya Amerîka ji Kurdistana Sor tune yani ev kesên ku tiştê ha dibêjin yani ne we dît ew di televîzyon vîdeoyê de nîşan didin ew Aliyev prezidentê Azerbaycanê ye. Yeltsin nîşan dan, Gorbaçov nîşan dan. Û ev hemû wisa nîşan didin ew televîzyon jî pê re, televîzyona ku hevpeyvîn bi Wekîl Mustefa re dikir. Wisa nîşan didin ku evana ji bo Kurda berev bûne, mesela Kurda radibine piya, hêrsa wan radibe ku mesela Kurda hel bikin. Zarokê me jî dibêje evana çiqas mêrin ku vana kirine nava deriyê teng. Zanî ev kesana Yeltsin, Gorbaçov ketine belayê dest Kurda yanî nizanin çi bikin. Tiştekî wisa tune. Ew kadro ji hinek reportajên dinê birîne bi meqesê ayîne kirine nav reportaja xwe ku Xwedê giravî mesela me ew dikin yanî lê dinêrin lê dikorin. Firat Bilikî mamosta ma çi bajar li Kurdistana Sor tune hene çawa milet lê nîye. Yani li Kurdistana Sor bajarê herî mezin Laçîn bû, navçe hebû Zengîlan, Qupet, Qubetlî û Kelbecar. Evana jî her yek ji wana gelek gund hebûn. Yani Kurdîtiya Azerbaycanê yanî ku Kurd berê Azerbaycanê pir hebûne ewa fakta ye. Ji ber ku di nava navên gundên Azerbaycanê hemû Azerbaycanê di nava 22 navên Azeriya de yanî gunda de navê Kurd heye. Yanî Kurd taş, Kurd nizam oğlî nizam çi yan vir de wê de. Û Kurdê gelek xurt jî hebûne. Mesela Çingîz Yildirim hebûye ew şoreşgerê Azeriyayê herî nav û deng e. Wî bi xwe gotiye bi di nameyên wî yê Kîrov Orconikîzê de xuya dibe ku ew Kurd e û ew bi xwe jî dibêje ez Kurd im. Yani gelek Kurdên akademîsyen û şaîr û nivîskar û heta ew prezidentê ew ê jî yê Azerbaycanê yê niha jî yê berê jî bavê wî Heyder Aliyev niha jî Îlham Aliyev e dibêjin Kurd e û ez jî bawer dikim ku Kurd e ji ber ku ji gencê ne gence wextekê bin destê yanî Eyûbiye de bû û yanî îzbata here mezin jî ew e ku sala 1924 di rojnama Pravdayê de înformasyonek derketiye dereqa birayê Heyder Aliyevî mezin yanî apê prezidentê niha. Wê derê hatiye nivîser ku ev kes Kurdê pêşin e li Sovyet ku bûye doktor. Ew jî birê Heyder Aliyev e yanî Kurd e. Kurd e çi ye yanî xûna wî Kurd e, esil Kurd e. Ji bo min ji ji Azeriya xirabtir in ewan. Fermo min hemû gotina xwe xilas kir, pirsê we jî xilas bûn. Ez gelek spas. Û wê pirsek jî hat navê Laçîn ji ku tê ji ber ku navê qebîleyek li Koçgiriyê Laçîn e. Wela ez vêya nizanim Laçîn lê tiştê zanim ne Azerî ye. Koka wê êdî bêlind ji zimanzara re. Ewqas. Heger me xilas kir, êdî bername xilas bû, min jî gotina xwe ser hev de anî. Pirsê we hebin dikarin paşê jî binivîsin, ez belkî bi nivîskî bersîva we bidim. Gelek spas ji gudara re, ji temaşevana re, ji wan kesa re ku bawerî bi min anîn û kesên ku ji min qet bawer nekirin jî Yanî mala wan jî ava, bira wê demê herin hinek kesên din bibînin ku dikarin wana bidine bawerkirin.